Selamu aleykum, silav û rêz, dem baş, wextê we xweş. Xwedayê mezin e daîma ji dost û hevalê xwe re dua dikim. Erge qebûl nebe jî e rica xwe ji Xwedê dikim ku ez û we tev de bi huzûrek baş, bi rûkê rûsipî em herne huzûra Xweda û di dinyayê de jî Xwedê Teala me û we tev de biparêze ji şerê siyaseta anayî qirêj, Ji şerê urgut û hîzba welew ê çep bin welew ê rast bin, ji cîranê xerab, ji gundiyê xerab, Xwedê Teala me we tev bistirîne ji şerê cin û însana û ji şerê tiştên nebûyî ku îftîra û derew in. Guhdarên delal, temaşevanên ezîz, sal texmîn dikim 2012 bû, mala min li bajarê Amedê li Diyarbekirê bûm. Hinek dostê min muracaetî bal min kirin hatin got Seyda kurê me kêr li yekî xistiye û birîndar bûye way ji nexweşxanê derketî hatiye malê û elhemdulîlah baş e dirûma wî jî xweş e feqet em dixwazin tu bidî pêşiya me em herne wira ka ji me ra çi dibêjin tu çend heba herin mala vî birîndar û bira rêya mala xwe bide me em ê herne wir. Baş e. Ez rabûm tevî sê heb hevalê xwe, dosta, bavê vîyê ku kêr lê daye yanê ne mirîye em bêjin qatil mîsal em wisa bêjin ne qatil elhemdullah nehate kuştin. Bavê wî wî jî da pey me min got bira tu ku da tê te nas dike got na min nas nake ê min got nê belkî gotinek gotin belkî gotinek tahl yeka giran gotin Tu jî li wê derê deng bê te, tu qebûl nekî wê ji bona me jî ne baş be, ji bona te jî. Go, Mamostê delal, kurê min neheq e, kurê min kêr lê daye, vî însana birîndar bûye, 40 rojî di xestexanê de ma. Erge vê mala hanê dayika min bêjin, hevjîna min, jina min bêjin, qîza min bêjin, bûka min bêjin, gotinê bêedebî bikin, gotinê ne rind û delal ji min re bêjin, esla ez dengê xwe nakim, nabêm ez im jî û epey re jî naçim wê tolê hilnadim. Lewre ji ber ku em neheq in hema çi bibêje jî li bejn û bala me tê. Baş. Em rabûn çûn mala wan, me îzna xwe xwest, selamu aleykum, em li odê rûniştin. Min ji bavê lawikê re got ke ku ez xelqê filan gundî me, ez jî ji Farqînê me û tu jî ji Qulpê yî. Îdî em hatine rîcaa vê malbatê derê xwe li wan vekî, bira werine mala we, de ya tê kirasekî kin û dirêj li bejna wan bikî ya jî tê wan efû bikî. Hûn zanin evî zilamî, evî mêrxasî, evî mêrê mêra çi got ji min ra? Got mamosta min got ha, got kurê min dezgê xwe dixe pêşiya ê hevalê xwe li bazarê meyve û zebze difiroşin û zucaciyê difiroşin. Ev yê xerîb jî gotiye heyra tabla xwe ji ber dezgê min wê da bibe, ji ber eşyayê min tu dikevî berê kes min nabîne û li ser hevdû zêde kirin herdiya li hev xistin. Lewra kurê min neheq e ku eşyayê xwe malê xwe têxe pêşiya malê vî camêrî ji bo ku bibe maneyê firotana wî. Got, kurê min jê re radike kêrê û diçêkê, evî zilamê qulpî kêrê ji desta distîne û yenê evê çinarê, nale şeytan bê lêbûrinê dixwazim, evê çinarê ku bavî bi me re ye, got, wî zilamî kêr ji destê kurê min distîne û li kurê min dide. Ê ku lê daye xelqê çinarê ye, ê birîndar xelqê qulpê ye. Wexta kêrê lê dide lawik dikeve erdê, ev yê ku kêr lê daye dibêje gelî hevala ji boy Xwedê ev ya di nava xûnê de ma wî rakine nexweşxanê bibine xestexanê bira xûn zêde neherike û wê bimire. Dike nake kes nabe. Kuro law got me ji boy mirinê me lê nexist, ewî ahmeqî kir û tehde da min Kêr hanî kulmixe, min kêra jê stand xwe da jî kiribû min kêrik lê da. Feqet bira nemire, ez ber dikevim, gune ye, tiştek nava me da tune, kina ke kes nabe. Ew xortê çinarê ku kêr lê daye, rakir vî cenazî havêt ser milê xwe û berê xwe da ciyê teqsiyê nava şehir. Bi rê da jî ew xort li ser pişta wî ye xûn jê da tê bi canê wî û laşî wî da tê. Ev ya dibêje kuro mal mîre ka çi heqê te li min bû tu hatî ketî pêşiya min heta ku min kêl te xist. Înşallah tu namirî got her bi rê da jî dua dikir û daxwazî ji Xwedê dikir ya Rebî ev ya nemire ez wî bigihînim xestexanê. Kire texsiya bi ucret bir çû faqultê xestexanê, doxtor got kê lê daye, got min lê daye. Çawa te lê daye, got heyra wele. Da em însan halî ne, însan beşer e, xeta dike. Ew neheq bû, kêrê hat min, min jî kêrayî jê stend bi kêrayî min lê da. Ez cezayê xwe razî me, bes bira viya nemre hema hûn çi dikin hûn serbest in. Polêsa jî wî kirin odakê got madem tu sa ew mêr î em destê te kelemçe nakin, li vira bisekine malbata wan werin wê nava wan de nexweşî çêbibe. Malbata wan hatin pirsîn eh lawikê jî got, got bavo wele ez neheq bûm, min jê re da kêrê, ez çûm êkê wî jî kêra min ji min stend li min xist, ewî cenazeyê min havêt ser pişta xwe û hilgirt bir ber teqsiyê, got bi rê de jî ji halê min re digiriya, dilê xwe dişewitand digot ya Rebî tiştek pê nêzarî yê hene guneh in û ez hanîm xestexanê, bavo ez mirim jî hûn pê re dawecî nebin. Ev ya bavê wî yê birîndar di sohbeta xwe ji me re dibêje. Îca got mamosta ew mêrê ku li kurê min xistiye digel ku kurê min neheq e û kurê min daye ser pişta xwe berê xwe daye nexweşxanê û biriye doxtor gelo ez ê bi çi rûkî lê şahadiyê bidim lê gilî bikim û wî têxime hepsa ya ez riya mala xwe nedimê? Ma mêrê wisa merû qe îftîra, bêbextiya ya hepsê ya lêdanê merû lê dike? Ya tolê jê hildi merû jê hildide? Na. Mala min derê min vekiriye jê re, xwezî we wî jî bi xwe re baniye ew jî şûna kurê min dabû min ê wî jî maçî bikira. Îdî min got wele ev ya bavê wî ye, me gotiye nê jî bi me re hatiye. Hema rabû û çû ba bavê wî û hediye hevdu maçî kirin, bi hev da jî giriyan, got xwezî ev tişt çê nebûya, em hevdu nas nakin, em birayê hev in. Li wê derê elhemdulîlah sulha wan qediya, lawik jî baş bû, peyra lawikê ku kê lê dabû wî jî birin mala wan û li hevdu hatin. Guhdarên delal. Em însan beşer in, wê xeta ji me çê bibin, wê gune ji me çê bibin, sinirê me tê. Zaten ê kurda pênc deqe ye. Sinirê wî, bîna wî teng dibe, mêraniya zikê wî pênc deqe de lê dixe dikuje pey re poşman dibe, dibe mehkûmê dewletê. Dibe mehkûmê polêsa, ê jendirma, ê sawcî, ê qazî, ê hakim, ê malbata wî, ê dayika wî, ê jina wî, ê xwişka wî. Dibe mehkûmê teva. Dikeve hepsê ji xwe fedî dike. Xwezî min nekira vî tişta, êdî çûye. Guhdarên delal, birayên ezîz, erge hevalekî we bi toqata hate we, hûn jî toqata lê din. Erge bi kulma hat we, hûn jî bi kulma herinê. Erge bi dar hat we, hûn jî bi dar herinê. Erge bi silah hat we, hûn ê jî silaha xwe derxin. Heta mimkun be, heta mîqdarê ku quweta we hebe, zanîna we hebe, hişê we serê we de be, belayê çênekin. Bela navê wê bi kurdî ye, bi erebî ye, bi farisî ye, Bi kurmancîye bela dike, yekî dike binê erdê, yekî dike zîndanê, hinka dike mehkûm, mala ji hev bela dike. Bela tiştekî pîs e, her kes kare xerab bike, belê çêkirin zehf zor e. Ew kesê ku vê sulhê de bi xebera me kir, bavê lawikê û bavê lawikê birîndar û bavê lawikê ku lê daye, Xwedê her diya jî rûspî bibe hizûra Xweda, Ku em neşkênandin, qedrekî giran dan me di mala xwe de, em li hevdu hatin û bûne birayê hev. Hîvîdar in em dersê ji van tişta bigirin ku em jî mîna wan mêrxas û mêr bin. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de we em hûn teslîmî Xweda dikin, hûn emanetê Xweda bin. Xweda we biparêze.